Belê mazotê çi bi xwe re biha kir? Yanî mesele ne tenê bihakirina mazotê ye. Binêrin, bihakirina mazotê bandor li ser hemû kartên sereke yên jiyanê çêkirê. Bi taybetî kehrebe. Niha ji we re vê jî bêjim, her dolarekî Amerîkî bi çi qasî ye? Bi 14,100 lêreyên Sûrî ye. Ji ber çima behsa dolar dikim? Ji ber ku lêreyê Sûrî çiqas li hemberî dolar dakeve ewqas tişt biha dibin. Di warê çandiniyê de bihakirina mazota bazara serbest ji 1700 lêreyên Sûrî ku dike derdora 12 sentên Amerîkî yanî dolarên Amerîkî bûye 4050 lêreyên Sûrî yanî nêzîkî 29 sentên dolarên Amerîkî. Vê yekê jî bêguman bandoreke mezin li ser çandiniyên havînê çêkirî. Rêveberiya Xweser tenê 50% ji pêdawîstiyên cotkaran ji mazotê dide. Ev yek wê bandorê bandoreke rasterast li ser mesrefê çandiniya havînê bike. Ji ber wê yekê jî rûberê çandiniyê wê kêm bibe û berhemên xwecihî li bazaran jî hem wê kêm bibin hem jî dema ku kêm bûn wê çawa bibin wê biha bibin. Di karta elektrîkê de. Niha em werin ser mesela kehrebê, mesela elektrîkê. Rêveberiya Xweser mazotê dide sîstema heşt saetan yanî amperên yan jî muwelîdeyên jeneratorên ku heşt saetan kehrebê didin. Lê sîstema 24 saetan, 24 demjimêran mazot ji bo wan nayê dayîn. Ji ber wê yekê jî nirxê amperên amperan ji aliyê xwediyên jeneratoran ve hatiye zêdekirin yan jî çar saetan kehrebe tê qutkirin tê birîn. Binêrin yanî mazot li wir biha bûn li vê derê empêr kêm bûn. Empêrên ku di 24 saetan meselen kesên ku jeneratorên 24 saetan kehrebê didin mazot ji bo wan tune ye. Weke nimûne li Qamişlo Amperên 24 28 saetan yanî heşt saetan kehrebe heye. Yek amper bi çi qasî ye? Yek amper bi 13,000 lêreyên Sûrî ye. 13,000 lêreyên Sûrî çi qas dolar dike? Yanî 92 sentên dolarên Amerîkî dike. Yanî hema bibêjin nêzîkî dolarekî Amerîkî ye. Amperên sîstema heşt demjimêran her amperek bi 30,000 lêreyên Sûrî ye, ew jî dike derdora du dolarên Amerîkî, gelek e. Sîstema 24 saetan yanî jeneratorên, muwelîdeyên ku 24 saetan kehrebê bidin, her amperek bi çi qasî ye? Her amperek ku 24 saetan kehreba wê hebe bi 50,000 lêreyên Sûrî ye. 50,000 lêreyên Sûrî çi qas dolar dike? Sê dolar û nîvan dike. Hûn tabêla dibînin, hûn dibînin çiqas empêran kehrebê bi kêmbûna mazotê re yan jî bihabûna mazotê re çiqas biha bûye. Îro 24 meha nehan e, çima 24 Yani münasebet çi ye behsa 24 me dikim. Ji ber ku îro dema dawî ya mayîna koçberên Sûriye li Îstanbulê ku îqama wan ne li Îstanbulê ye. Yani qeyda wan ne li Îstanbulê ye. Ew koçberên ku qeyda wan li cihekî din e, li bajarekî din e, lê li Îstanbulê dimînin, divê îro ji Îstanbulê derkevin, biçin cihên ku qeyda wan lê ye. Eger neçin, eger dernekevin, dema bêne girtin wê werin cezakirin. Yanî hukm wê li ser wan were dayîn. Wê wan bibin îhtîmale bixin hepsê jî, îhtîmale derxin dervayî Tirkiyê jî. Seroketiya Navenda Koçê ya Tirkiyê gotibû welatiyên Sûrî yên heta 24 Eylûnê pêwîst e derkevin û dernekevin wê bêne girtin, wê bêne cezakirin. Ew kesên ku li bajarên wan roja şeşê Şubatê erdhej çêbûbû, ji neçarî çûbûne Îstanbulê, mayîna wan dikare berdewam bike heta ku careke din ji wan re dibêjin derkevin. Yanî kesên ku li Îstanbulê ne, ji ber erdhejê çûbûn li Îstanbulê bi cî bûne, ew dikarin dernekevin. Lê kesên din ku qeyda wan ne li Îstanbulê, li Îstanbulê ne, pêwîst e derkevin.